Merhaba jwara, hum khair hatsın kanalı Pürtük Haze. İro yeki gulaneye u çar mijari min henin lezi bi kurtasi bu duxwazim van servan mijaram bax van bahsa wan bikim. Mijaram na awlin ew ku ez bahsa kirina Pürtükan bikim. Le bi kurtasi jiber ko mijar rasi geleki mijarek berfrehe u gelek jaran ji pirstein kirin. Ez videoya ki din da bi tamamil serve rawastim. Mijaram na duyemin ev Pürtükin ku mekirine ez danasna wan bikim bahsa wan bikim. و پشتجی ایرو هنزانن یکی گلانیه روزبونا پیشوا قاضی محمد عزیز سر پیشوا قاضی چند گوتنام بیجم و پشتجی جبو ججنه رمضان ججنه روزی جیس و هنزانن روزی از نها دا پیروزکم از چند گوتنا جیس سر بیجم از اولین ورم پرتوکین خو به کرتاسی داناسنا وان بکم یعنی راوی وب دم پرتوکن و دورا بحثا آوای کرین خو بکم کو بلاوی باشتر ببه Na Pürtükin kumu kırrine ev Pürtükanın jisteta Celadet Ali Bedirhan Pürtükin Celadet Ali Bedirhan'ın Jweşanxaneye Avesta'yı çapını ve ki settin frotan Panzde Pürtükün Jvanın sisi Türkine Danzde Habbe Kurdine ev Pürtükanın neku ambijin Celadet Ali Bedirhan dijana xwada wisa bi away Pürtük ne weşandine Celadet Ali Bedirhan zanın sala 1932 da dest bi weşana kovara havari piştaji kovara ronahi yedike diwan kovarandan nivisin Celadet Ali Bedirhan ne çid derheqa zemin rezimanda ambijin gramera zamanda ve çid rewşa dünyayı hunzanın sala 1932 çiluçar çilusi çulsa çaranda de dünyayı da cihani ببورن جهانی نه شهر دویمین یه جهانی هیه و بحثا ویده که به ناوی روش دنیای ام بیجن کووارا هواری ده و گلک مجاریدن هن از اینها یک و یکون ناوی پرتوکان ببیجم و لسر امی راوستن لبریاوی از بحثا هر دو پرتوکیم خواهی دنجی بکم اف پرتوکیم منجیم یک گردنی یا گوهری شرح دیوان ملای جزری یا ملای احمد زوینگی جالی امین ناروزبه و الگری کردی بیاج آوستای چاپیه و سب جلدیه جلد تایبت از دخوازم نشانی و بدم به وی آواییه دو جلده اف پرتوکام نا دو یمینجیم سرجم شیرین جیم جویس ونزانın evdemeki nezda çapın jaliye kavan never be و الگر آن هدیه کردن اف پرتوک به تمامی جوشانخانه یا Avesta'yı çapına mecbur kırın. Namın ev hardu pürtük ya Cem Jos u gerdeniya gevher şerha melay şerha divana melay ciziri min şu jweşanxaneye Avesta'yı hunzanın le İstanbul Taksim'ye lever civan he min şu jwer kırın. Le ev seta Celadet Ali Bedirhan u Seta Celadet Ali Bedirhan min ser malpera ve şanxaneye Avesta'yı kırın. Yani hun biçin Google'e naha biçin geleye falan. Lüver benivisin ve şanxaneye Avesta'yı andıkarın bir Türkici benivisin gotun ne hevceye. Lüver hemen şu malpera ve şanxaneye te hember ve bekevin ve malperi o diyor malperi da hani derhaka Celadet Ali Bedirhan da tişteki benivisin şu ve hemen embejin set ve hember ve o lüver hun karın ve seti hesani şu ara sipariş yapıcı bedin. وەکیدن دوێ ستێدەش خۆ بە حەزارم بستێدان بە حەزارم پرتکین دنجی لە گۆر ئەم بێژن داخوازە خۆ حەزکردن نەخوا هون دikarin سپارشێن خوا بدن نایەزیژە یەک و داناسینا پرتوکێن خوا بکەم ئەم هەمە دەست پێ بکن من گوت جوانان سێ حەب ترکینە ئەز هەمە ئەولین دیگه کوردی دا دەست پێ بکەم ئەز پشتا یە ترکیژی دیسا نەبوو ناوژوارە ببێژم یا ئەولین şiret 5 ev şiret 5 disa metseri da jugut ev Pürtükanan yani ev berhemanan mijarin kud ronavu kovara havar u ronahiye da embejin nivisen Celadet Ali Bedirhan ali hatne nivisandın usal gor mijaru babetin xoy berhev bune u veki Pürtük hatne berdesin me brasti ev geleki xabatek hejeye çima hejeye bebejin jiberku dema awlin medes bxwanna kovara havari kir brasti hayamın jve setet nebu jiber ve kovar burası gelek yani bizim kalın da yani gurur peloyu gelek zedene az nişani webdim kovarı biborun kovara havari evli berdesimle jweşanxaneye belki çapıye naha dema ko ezvani ravay wedim çen rupele haysudu 5 rupeli zedettir burası dema ku mervle ben erevi merv betirse yani merv beje ez çava vani boknum jara avlimiş dema ku des bxwannikir burası yeji sabun jiber ve
ji bo kesên ku dibe bila netirsin bila bixwînin bi vî awayî em bêjin wekî li gor babetên xwe ev kovara hawarê û ronahiyê bi vî awayî nivîsên wan berhev bûne û bûne pirtûk hatine berdestin ji bo xwendinê jî bi rastî hêsantir bûne. Me behsa şîretpêjê kir şîretên Celadet Elî Bêrxan ji bo ciwanan ji bo netava xwe em bêjin ji bo milletê xwe derheqa zimên da û gelek mijarên din da Celadet Elî Bêrxan şîretên pir girîng li civaka xwe dike li netava xwe dike rastî ew şîret hê jî nizam yani dibe li wan şîretan em binêrin û xwe li gor şîretên Celadet Elî Bêrxan şîret bikin. A duyemîn jî çîrokpêş çîrokên Kurdmancî yên dîsa ji kovara hawar û ronahiyê berhev bûne. Pirtûka tinê jî stranvan ev stranên niha em zanin bi sedan salan ev bi taybet yani ev çand û huner û em bêjin dîrok û edebiyat û wêjeya Kurdî em bêjin bi rastî bi saya em dengbêjiyê hatiye parastin çîrokbêjiyê hewceyê ev dengbêjî û ev çîrokbêjiya jî êdî were berhevkirin were nivîstandin ku windan nebe ji ber ku ev sed sala ku êdî em ketine piştî em bêjin sed sala nazdemîn û bîstemînê de êdî hewce bû ku yani ev stran û ev em bêjin dengbêjiya jî bata nivîsandin berhevkirin ku bila diziya çandê diziya hunerê diziya dîrokê diziya nasnamê nebe yani ji bo wê bi rastî ev xebat gelek gelekî hêjane ku ji aliyê em bêjin kovara hawar ê pişta jî ronahiyê da bûye. Ev jî stranên di kovarê da hatine weşandin hatine berhevkirin divirdane divê Pirtûkê dane. Pirtûka din yên ku xizmeta însaniyetê kirine ev jî dîsan em bêjin li vir jî gelek kesên navdar hene ku di dunyayê da hin xizmet kirine ev jî bi awayekî di van kovaran da ji bo xwendevanan ji aliyê Celadet Elî Bêrxan ve û gelek em bêjin ewkan da hatine belavkirin ev jî hêjaya dibe meriv van evkan bixwîne. Adinê jî rûniştiman çi ye? Bo dersên coğrafyayê ye ku erdnîgariyê ye ev jî ji bo erdnîgariya taybet ya Kurdistanê pir hêja ye ku ji vir em bêjin heftê û dor heftê heştê sal berî vê ewkê Celadet Elî Bêrxan behsa erdnîgariya Kurdistanê dike û ders wek ders yani vanan di kovara hawarê da em bêjin li gor hêjmaran da diweşîne ji kovara hawar û ronahiyê jî em lê zêde bikin. Rewşa dunyayê min di awil de ji behsa rewşa dunyayê kir ku behsa şerê cîhanê yê duyemîn dike di kovara hawarê da ev nivîsên Celadet Elî Bêrxan ev weke pirtûkek dîrokîş tê qebûl kirin bi rastî gelekî ji bo wan salê ku şer çi qewmiye dibe meriv pê ku bizanin ve pê bihese ev berhem gelekî je ji ber çi ji ber ku Celadet Elî Bêrxan em dizanin heft heşt zimanan dizane xwe ber ku kesekê zimanzane navdarê diyarî da Geyni van hef heşt ziman ez barim gelek zimanên dijî dizane yani yê ku bi rastî bi hêsanî dikare bi kar bîne heft heşt hewin çi îngilîzî, fransîzî, almanî, Tirkî, erebî, farsî û gelek zimanê din. Pirtûka din bingehên gramêra Kurdmancî xwe me behsa ewkê kir ji ber ku ev kovara hawarê bi alfabeya Latînî yekem car dest bi weşanê dike ku ev jî xwe bingeha niha alfabeya ku em bi kar tînin yani em bêjin gramer û rêzmana Kurdî ji bo gelekî giring e di hawarê de xwe Celadet Elî Bêrxan servanê radweste ev pirtûk jî ji bo wê bingehê behsa wê bingehê dike. Rojên Almanyayê piştî şerê ewkê salê 1922-25 da Celadet Elî Bêrxan nav wan salan da li Almanyayê dijî li wir nivîsên xwe dinivîse ev nivîsanan li wir wê demê Tirkî dinivîse lê pişta niha ev nivîsanan wek bi Kurdî hatine wergerandin û di vê Pirtûkê da hatiye berhevkirin. A diyemîn jî Memozîna Xanî ev jî xwen min ev Pirtûka min xwendî bû niha di vir da jî di hawarê da hêjmara sî û dudiyan da ez xelet nebim di wir da bi navên klasîkên me Celadet Elî Bêrxan nivîsekî diweşine di wê nivîsa xwe da behsa edebiyata klasîk ya Kurdî dike û piştre da hêjmarên dî da li ser Ehmedê Xanî bi taybet diskine û ji Memozînê jî ewkan parve dike ewkan diweşîne biborînin ev Pirtûka jî bo Memozîna Ehmedê Xanî ye û ya dawiyê ne
gazında xenceramın evci çirok insan Celalet Ali Bedirxan û geyni wî wergerên ku di hawarê de ji edebiyata cîhanê çîrokên cîhanî hatine kirin ew jî hemî di vê pirtûkê de hatine berhevkirin. Ji seta Celalet Ali Bedirxan ya pirtûka min de dawîn jî ferhenge ev ferhenga jî distan di kovara hawarê de di her hejmarê de ferhengok heye. Di vay ferhengokê de Celalet Bedirxan peyvan em bêjin ew dike wek him nasîna peyvan dike him ferhengekê çê dike ku yani pê ku peyvan ev fêr bibin peyvan hîn bibin ev jî weke bi cîl te bi rastî gelekî hêjaya dibe hewce ev ferhengok di pirtûxaneya hemî Kurdî hezan da xwendevanên Kurdî da di mala her Kurdî de dibe ev ferhenga hewceyê hebe bi rastî. Namı bu kurtası bahsa Seta Celadet Ali Bedirxan kir 15 pirtûkên sê harf ji Tirkîne bu bahsa alfabe Kurdî divir da ji bahsa alfabeyê dike sê harf ji bi Kurdî ne sê harf Kurdî ji evin Kürtçe gramer bobinin hatası o Mustafa Kemal'e mektup yani ji Kemor'a mektup şende bi vi awayne emwerin pirtûkên de her du pirtûkên nedin yek min got James Joyce helbesên James Joyce zanın James Joyce bi rastî keseke navdar ya ji bu edebiyatê dünyayê de di cîhanê de him bi Ulyases'a xwe romana Ulyases'a xwe navdar e ev jî helbestê wî ji aliyê Kawan Nemir ve ji weşanxaneya Avestayê hatiye çapkirin Kawan Nemir wergera wî bo Kurdî kiriye demek ki nezda xwe wergera wî bû niha ev dîwana gerdeniya gewherî ya şerha divana Melay Cizri Jaliye Mela Ahmedi Zivingi ve hatiye kirin. Ba Arevi hatiye kirin. Aliye Emin Naruz ve Wergera bu Kurdi hatiye kirin. Mela Ahmedi Zivingi bu xwe Kurde yani Kurdici ev dizane şweli em ben ev berhama ba Arevi Nivîstan diyeli gor ve devra xwe ve çağa xwe. Rastî berhemek gelek hejaye ser min gelek lêkolîn kirin berbe hewce bu ev berhama ji bixwanda ba şwaf demek dirêje ser edebiyata klasik ji radwestim ji berwe ev gerdeniya gewherî hewceye de pirtûxaneya min de ciyê xwe bigirta ba ez ê demekî nêz de ji xwe dest bi wê jî bikim. Niha min danasîna pirtûkên xwe kirin min behsa kirîna awayê pirtûkan yê ku vê hefta çûyînê yani vê wan rojên dawî de min borî de min kiribûn behsa wan kir lê ez ê bi berfirehî li ser kirîna pirtûkan rawestim ji ber ku mijarek gelekî giring e ez werim mijara xwe din ku min got îro yekî gulan e ji bo me rojeke pir pîroz e çima pîroz e ji ber ku îro rojbûna Qazî Mihemed e hûn zanin pêşeva Qazî Mihemed di sala 22 çilê 1946 da dibe serokê Komara Kurdistanê ji ber wê ji bo me pir pir giring e em rojbûna serokê xwe jî pîroz dikin û pişta jî hûn zanin sive cejna Remezanê ye cejna Rociyê ye em vê cejnê jî li temamê Kurdistanê temamê yê ku baweriya xwe bi İslamiyetê hanine Kurdên Kurdistanê û cîhanê em pîroz dikin hêvî dikin ev cejna ji bo me ji bo welatê me ji bo axa me ji bo zimanê me azadî serbixwe rizgarî û aşîtiyê pêk bîne hêviya me ew e spasiya xwe jî dikim ji bo we ji niha ve cejna we jî dubare pîroz dikim dixwe baş binêrin dembaş.